Slavures tamaşavanın heja, jinge hamaya îro navçeya Çermuga Amedê. Em hatin vê derê em ê îro ji wera besa Kortala dideng bikin. Ev der ciyekî taybet û ciyekî êş e. Bi êş û eleme em ê îro ji wera besa vê êşê bikin. Jinge dest pê dike. Tabii ev herêma ku em niha têda dimeşin herêmek giştî bi hema kevre vê derê jî wekî birekê ye. Yani hema di her gav avêtina meriv da meriv rastê ew kevra birekî tê lewra jî teşeyekî wisa balkêş girte yani weka kêrê. Yani meriv baldar nebe dimeşa vê derê de ango meriv bikeve ciyekî xeternak e bifikirin yani weke kêrê weke şûr yani meriv destê xwe jî dê bi qasî kêrê ew ê ye. Bifikirin yani mîna çawa pênase bikim tiştekî wekî ceblê be ango wekî hevîr ku meriv pêçiyê xwe wisan tiliyê xwe têda bide şêwazekî wisan girtiye. Yani ev jî pêkateyekî xwezayî ye. Bi rastî jî xweza gelek tiştên baş bime dide fêrkirin. Dema em di nav xwezayê de digerin muhakkak taybetmendiyê xwezayê yê ku me nedîtine yên ku di nav temaşevanan da jî xwedî agahîninin bi wê boneyê em wan jî ser wext dike divê mijarê de lê divê meriv temas bike bê bikeve nav xwezayê ku van tiştên nedîtî meriv bidîne bi rastî jî ev kevra vê derê tedî kevra mermerî heye kevra qels heye lê ev kevir cuda ye kevrekî wekî kêrê wekî birekê yani di her bûstê da meriv dikare wisan pênase bike kevra vê derê ji ber wê jî yani herêmekî balkêş e lazim e em wekî welatî em li van jîngehê xwe bi vî rengî ji xwedî derbikeve em bên van jîngehê xwe bidînin û taybetmendiyên jîngehan jî em pê bizanibin. Wekî dibînin vê derê jî gelek kevrên wisan me behs kiriye kevrên birekî li vir gelek hene ev jî ji xwe ji ber ku di demsalên berê de yani bi milyon salan berê dema şikilgirtina xwezayê da li van deran jî bi rêbaza teqînê û her wiha avbayê teqîn di helîne dike weke hevîr ba jî heşk dike lewra jî ev teşegirtina van keviran meriv dikare di wê çarşovê de yani ji ber teqîna çiyayî û hatina bayê ev şikilgirtinekî bi vî rengî çêbiye lewra jî li ciyê wisa bêtir kevir hene yani ji dar û beran her wiha ji gîha û gîhanekan bêtir kevir hene taybetmendiya kevira vê derê jî têkildarî teqîna çiyayî ye. Tamaşavanın heja
از خوازم هنکی بسا اردنگاریا و داره بکم براستی جبو مرو به اوه کورتالا ددنگ yani guncana bu vesayede jimar bele em weke ekibi jiber ku mijara me çarşova ve em eve bikin lazım em xwezaya be derêj bidin nasîn em rêvîtiya dikin jî bu wera par ve bikin li vir geliyekî kûr heye ev gelî jî niha zuhaye di demsalên biharan da her wiha حتی مها گلانی نیسان جی لیور چراغ بناو ددنگ چراغ ددنگی هیه او جی هرکینا آویش خود اوه دای گلی دایه نها آو آستا تنبونه دای زوابیه او جی هند زانن لی ولات ما لگلک جیان دست رجیال سر خوازای هیه بتایبت جیه کو وکی جنگه انسان بکارتینه بتایبت وان درانا به انسان خوازن بهلن لوراجی بنداوان چیتکن براجان چیتکن هر وها sondajان لیدخن او آوا رو عردشی دغایی ده ایدی خود ده بنی یعنی بری وقتان لوان درانا لاسر رادبون او قصا آب هبو لی ایرو صد مخابن زوابونه و بتنبونه آویر رو برونه گلی جور دست بید که حتانی چم سیناگه کوچیت که چم سیناگه چرموگه به زارویا زازاکی جرات بجلای سیناگه اف هرکینا آوا و داره حتانی و داره جی دشه حتی جدر که سیناگه جی اف گلیه کی داربنده کی کوره لپش منجی دیسا هرما گنده الکان هیه اف گند جی لسر چرموگه yani ciye ku naha emlenen ligor sinor kirine sinore navçeya çermugu çingu şeye jiboveji ciye ku kortal luye dereye ev dikeve navbera gundeki çermuge gundeki çingu şe elkan u gunde yeni ko jerad bejin be nave keventri hindiko هنگی کود بیشن باورد کم اوجی ناوکیج سردما وقت خریستیانی مایه tabi ev herikina ava kulvan derana herikiyaya بخارم محبونه جی چکریه مثلا لور هم بر مخیات که وکی تقمنیه کی تدابه تقه کاور هلوشه چمکی ev دما آف ده هریکه او کاور جی بشکی بیش نرم دبه گاوی کو زهاب به اجا او ترکین چه دبه ترکین گاوا چه دبه کاور جی خواب برد ده جبوی جی وسان شکل خوازای جی پرا خراد به جی کی ببخشین جی کی رنگین و بنگین بالکشه tabi emle her deret gelen rengin cüda em rastên li vir jî rengekî wisan cüdaye yani herêma çêrmû û herêma çingûşê ev her du herêm jî bêtir çiyayîne deş temama li van derana tune ji bo wê jî wekî zozanan em dikarin pênase bikin erdnîgariyekî wisan balkêş e. Herêm birastî di alî sewalkariyê de jî bêtir ji peza mî û dewaran bêtir peza reş tê xwe dikir peza reş wekî bizin û gîsk bûyê rêbazê çimkî ev bizin û gîsk bêtir ji kevirê hes dikin ji xwe hû dizanin di nava ciyê ku zêdetir teqînî be kevirîn be li wan derana strî jî gelek dertên hem strî hem jî ew fêkiyên xwezayî yên ku di nav kevran da nav zinaran da dertên wekî hêjîr be wekî beîv be belalûk be guhîj be teok be
وانا همو جی تمامان جبو بزنان خوشه اف جی بالکشه قجیکین رش نهاوسان رفع قجکان سرمده درباس بون بر با آلی چن گوشه ودشن او جی وکی نافبردا آخافتنامه و داره وکی مگوت یعنی جالی سوالکاری دا جی خودی کرنا پزارش بهتر گون جانا جبر کو و داره وکی مگوت او فیکین خوازایی هنن مثلا لوی آلی رخ من راست آلی گنده الکان و داره همه معرف کاره بیجه جبلی سنجی یعنی ستریاکو سنج ام وکی جراد بیجه سنجی جوه بهتر تشتکی تنه داره کی وسان خوازایی کو معرف بیجه یک دو بلکی وسان هجیر دراتن لوی رخی دار هنه یک هنه مثلا برو هیا مازی هیا بلالوگ هنه وکی کزوانجی یک دو امراستاتن یعنی لور و داربنده کولور چه بی افگلی کو چه بیه شکل گرتنا و درجی آخا و درجی و ویتامین کفرا و درجی تما گوهرینه کی چکریه کو لوی رخی دارتن لوی رخی دار هنه یعنی اف گوهرینه کی خوازایی جی پشت من آلی هرما کوخیات که هرما نافچه که نافچه چنگوشه دناف خوازای دا هن شکل گرتنین دجی هن از خوازم بحث بکم جوخه ایرو مجار ام هاتن هریما چنگوش جبو ام بحثا او کورتالا ددنگ بکن تابی وی ریویتیا مجی حتانی لوی بدومه نهاجی ام هید مشن دناف خوازای دا کورتال ام پجوگ یعنی کورتال ام پجوگ چت بیجن اف شکفت ام پجوگ آنگو شاغور ام پجوگ زوینگیم پجوگ قلشک دبیجی جوان را هر وها تدی دناف جی آخی دا ارخ دبیجن دما جی کو جون ببه ام بجی والهیه که چه بد دبیجن وکی ارخه جبو ویجی لوان درانا اف ناوین کو مپینا سکر وکی شاغور و قلشک و کن و هر وها مگوت یا زوینگی و بوی رنگی گلک وسان شکل گرتنه که هنها جی یک وزلیمه یعنی اف جی او تقینا چیایی دما کوچه دبه او آلاوین کو دوان نافبران دا بن آخه بن عرده ده پجقن وی شکل گرتنه بطایبت بوی بونه چه دبه جبوی جی اف شکل گرتنا کورین وی داره وسان بونه وکی براکی وکی کره گلک بالکیشن یعنی اف پیکاتیا دودنگی کوچه بیه جی او کورتالا دودنگ اف جی بوی بونهش خو امی قاسک شون دا درباسی جی کورتال ببن و داره جی امی دیساهی که بحثا مجارا چیبونا کورتال او سربورین بره جوار امی بکن او ایشا کول و داره هاتیه جین حتانی 100 سال جی سر دا درباس بیه زیده تر 100 سالان جی درباس بویه لی او ایش هجی لسر انسان تاثیر اوی هیا نات جبیر کرن او اوی نه جبیر کرن جی جبو وی جی وی هرمه کی بوستان چالو چخورو هر وها قلشکو شاغوران وسان دابشکری گلک بهتر له هنه جبو وی جی دما مرو لور دناو اردنگاری دا بگره لو تفگره چه که دوی دا دبه مرو گلک بالدار به هر گاو آویتنا خود داشتی دوی مرو بالدار به چونکی جبو کتنه جبو هم بجن لکماندن جیه کی گنجانه جبو وی جی دما انسان به وی داره جی دوی مجاره داشتی هنکی بالدار بن یعنی
Temaşevanın heyecanı cî ez lême jêra kortala dudeng tê gotin. Ev der çixûreke ango kortaleke bi teqîna çiyayî çêbûye. Li vê derê hema di navbera gundê Hingîko û Êlkan da ev çixûra wekê meteorî çêbûye di bi teqîna çiyayî ve Ece ev cî ku agirtê da pijiqiye jî ev kortala bêbinî çêkiriye. Me di rûpekî xwe pêşî da jî behsa ew şikilgirtina bi tesîra teqîna çiyayî re hin cûre çal çixûr bêjin wekî şaxor qelşik çê dibin. Ece ev jî wekî kortal jê re tê gotin. Yani bêbiniye meriv dema kevirekî bavê jê ew kevir deng şûn da tîne meriv. Ji xwe niha ez hinkî bêtir li qeraxê kortalê bisekinim dengê min jî li me vegere çimkî ji bo deng venegere min hinkî xwe evê de. Tabî min got ev bi awayekî teqînî çêbûye. Tabî ev der her çendî bi pêkateyekî xwezayî çêbe jî li vir ji gelek însanan re bûye goristan ciyê mixabiniyê ev jî. Di sala 1915 da hûn dizanin li Kurdistanê li gelek jîngehên Kurdistana Bakur birayên me, kirîvên me ermen jî li van derana jiyane wekî jîngeh bi kar anîne di serdemekî da piştî qirkirina ermenan ku ew qirkirin jî yek ji gora wan kesên ku hatine kuştin ev dere wan ê ku bi ganî ganî ê ku kuştine û avêtine vê derê ji bo wan jî bûye goristan di ser da zêdetirî 100 salan derbas bûye. Lê ev êş, ev elem nehatiye ji bîr kirin. Em jî parçayekî ji vê civakê û ji vê êşa herêmî ne êşa vî welatî ne em parçayekî jê ne ji ber wê jî her çi qas em di nav xwezayê da em balê bikişîne ser taybetmendî û xweşînekên xwezayê jî di nav xwezayê da şikilgirtinên bi vî rengî hene ku ji bo însanê me jî desthilattan ango dişminê Kurdan van derana ji bo wan jî kirine dojeh, ji bo wan kirine wekî zindan însana ganî ganî av tune li vir. Ev jî ji bo em balê bikişîne ser ev jîngehên bi vî rengî ku însanan jî lê kuştine qetil kirine însanê ku bi qasî 10,000 însanê wê serdemê di sala 1915 da li vê herêmê însanan qetil kirine û van însanan hemû avêtine vê derê. Yani em bêjin çêrmûk di heman demê da rêgeha karwanan e jî ji bo wê jî wekî pireyekî navbera jîngehan hatiye bikaranîn. Ji bo wê jî însanê ku li hawirdorê jî qetil kirine wan jî bi wê rêbazê anîne li vê derê bicî kirine û li vir avêtine vê şikefta bêbinî. Mixara ku li vê derê ye di ewan da jî bêya mijara nivîsê jî bereket axawî da bi Apê Musa jî di lêkolînekî xwe de li vir rastî serpê hatiye vê derê pêvestkirinên li vir tê ew jî behs dike ku di wê serdemê de ev qas însan li vir hatine kuştin û avêtine vê derê. Tedî me behsa rêgeha karwaniyê kir wekî pireyekî navbera herêman vê derê wekî derbasok bûye. Ji bo wî jî însanê ku di nêz da jî anîne li vê derê avêtine vê evê kortalê. Yani wekî me got di bîranînên pirtûka bîranînên Apê Musa da jî behsa vê evê tê kirin vê mexareyê. Tabî ev gava
gel tv dere nave ve dere jî merak dikin Tirkan wekî navê dudenê lê kirine ew jî ji girtina navê Kurdî ku jêra dudeng tê gotin dudengiya vê derê jî dema em bêjin tedî gava însanan avêtinê ew zarîna însanan û ew deng vegerê ew ê kiriye ji bo wî jî ew dudengdayîn ji wê wextê maye însan jî wekî wê serboriyê dema pê behs bikin yan jî bi bîr bînin kevirekî davêjin ji bo ku wê êşê hîs bikin ka çawa ye mesela meriv kevirekî gava bavê jî ew kevir dengê wê şûnda tê meriv ji bo wî jî yanî meriv deng jî bank jî bike deng jî diçewtê ev qasa yanî bê binî meriv pênase dike yanî li gor kûrbûna wê çimkî binê wê nediyare kes nizane binê wê çi xasa kûr e vê derê ev çixûra ku çêbûye çala ku li vir çêbûye bi teqînê ra êca demsalê zivistanan da li vir ew barîna ku çê dibe berfa ku dibare ew barîna ku baran dibare ew ava vê derê hemû di vê kortalê da diherike ew jî diçe hetanî di çemê firadê da dertê ji bo wê jî yanî ev av û berfa ku vê derê tije nake yanî pirî kûr e ji bo wê jî ciyekî wisan balkêş e em jî wekî ekîba jîngehê me xwest em îro bên hem ji bo bîranîna ew kesên ku di sala 1915 da li vê derê û li tevahiya Bakurê Kurdistanê ji aliyê kujeran ve ji aliyê dijminê Kurdan ve hatine qetilkirin em ji bo bîranîna wan me xwest em îro bernameyekî çêkin û bêne li vir ser ev ciyê ku ji bo wan kirine zindan wekî gor me xwest em bên bi boneya wan em ji bo bîranîna wan jî bernameyekî çêkin û em wan bi rêzdarî yek û bi yek bi bîr tînin ê mayî jî dibe ku di nav temaşevanên me da kesên ku ji vê herêmê rizgar bibin û niha li aliyê Kurdistana Sor li aliyê Rewanê li wan deran bijîn me temaşe jî bikin hebin em ji vir sersaxiyê bo hemû wan malbatan jî dibêjin û silavê xwe ji wan re jî pêşkêş dikin. Belê temaşevanên hêja jîngeha me ya îro navçeya Çêrmûga Amedê bûn. Em hatin vê derê ji bo bîranîna ew kesên ku di sala 1915 da hatine qetilkirin ji bo bîranîna wan em hatin kortala dudeng me xwest em hin çavderiyên xwe bi were parve bikin em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din dîsa derken pêşberî we heta wê demê hayîş xwe be. Silav û rêz.